Rewşa herêmên Kurdî li Sûriye piştî têkbirina DAIŞ'ê çawa bûye? Karvedana vê serkeftinê li ser gelê wê herêmê ew jî di nav pêvajoyê de ye û çav li riya rewşa wan e. Birêka Skype me hevpeyvînek bi rojnamevan Emîna Hisên re kir ku ji berî 13 salan ji Qamişlo derketibû û li Barcelona dijî. Emîna serdana Qamişlo dike û serdana çend deverên balkêş li wê de kiriye bê çawa guhertin di hundirê vî bajarî çêbûye, her wisa jî karvedana têkbirina DAIŞ'ê li ser xelkê çawa ye û tiştên ku hatine avakirin di rewşa vî şerî de, şerê Sûriye tiştnî nuhin. Emîna serdana wê kir û hinek zanayarî di vê peyvînê de anî berdestan. Dem baş heval Luqman, gelek spas dikim ji bo vê derfetê. Bi rastî roja ez Qamişlo derketim 11 Nîsana 2006 xewnam bû ez vegerim. Bi rastî yanî min zanîbû ez zû navegerim ji ber ku ez bi xwe xelkê em Kurdê Rojava ez yek ji wa kesê bê nasnama Sûrî bûm. Gelek sal derbas bûn heta kaxet çêbûn li İspanya û min karîbû ev derfet çê bibe ez karîbûm vegerim. Bi rastî roja ez vegeriyam yanî min bawer nedikir ez vegeriyam welat, ez hatime cihê xwe dîsa gelek guhertin li vir çêbûne yanî tiştin hene wek xwe mane lê gelek ji wan jî hatiye guhertin. Min rêya mala xwe nas nekir ji ber ku gelek avahî çêbûne, gelek rêyên nû çêbûne. Yani herêm rewşek şer de ne, em li Ewropa dibêjin na Sûrî şer e, Kurdistan û Rojava şer de ne, tiştek pêş neketiye lê bi rastî gelek tişt hatine guhertin bi şeklekî îcabî yani gelek tiştê baş hatine kirin. Hinek zehmetî var roja hene ji ber ku baranek ecêb tê gelek şap rabûne av ketiye malê xelkê zehmetî hene rê biçekî avakirin ji war dibe lê dîsa jî yanî tiştê ku kirine di vê rewşa şer de û di vê pevçûna dora wa de û ev hêzê DAIŞ dihatin wan hicûmî wa dikirin yanî gorî weqa tişta jî yanî tiştê kirin bi rastî gelekî baş e yani tiştekî me min tesewir nedikir ev qasî hatibe guhertin. Hêzê Kurdî li hemû alî ne, gotinên Kurdî li ser dîwarê û kolanên Qamişlo ne. Ez baş geriyam ev çend roj tiştine li ji bo me wextê zaroktiya xwe de bûm ji bo min xewn bûn ez bibînim zarok Kurdî dixwînin ez bibînim cilê Kurdî alê Kurdî suretê serokên Kurd hemû serok ne tenê Ocalan suretê Kek Barzanî hen Mesûd Barzanî hene gelek siyasetmedarên Kurd tiştê wan tên firotin li kolanê Qamişlo wek ku bêjin bûye parçekî dî ji Kurdistanê nêzîkî azadiyê bin diçê. Belê Emîna di dema got li wê de bû şerê Baxozî hat ragihandin serkeftina Kurda li ser DAIŞ'ê û DAIŞ'ê têk bi carekê hat têkbirin di nava Sûriye de. Bêjin xelk xelkên Kurd û xelkê bajar em zanin Qamişlo têkele Ereb û Siryan û Asûr û Ermen jî tê de ne. Em bêjin karvedana vê ev nûçeya han têkçûna DAIŞ'ê ev hêza terorîst li ser destê Kurda çawa bû xelkê çawa pêşwaziya vê nûçeyê kir? Bi rastî rojekî dîrokî bû min bawer nedikir ez werim Qamişlo û dawiya DAIŞ wê divê rojê li vir bim wê tê de wê. Em kolanên dimeşiyan yanî min zanî ku îro wê elan bikin ji me re gotibûn ji rojnamevanan re gotibûn. Em min dît yanî derbas dibin hemû hêz medenî û saziyên sivîl ser siyara kolanên Qamişlo digeriyan al hildabûn muzîka Kurdî pêxistibûn dengê wê bilind kiribûn ne tenê Kurd bûn gelek Ereb nav wan hebûn gelek kesên Siryan hebûn Aşûrî hebûn Ermenî hebûn yani hemû ka bi hev re ew şahî pîroz kirin wek rozekî duwa 23 bû ez dibêjim roja 23 bû ew şahî Qamişlo pêk çû em çûn me hinek dîmen kişandin ji bo kar wek dizanî rojekî gelekî xweş bû yanî em hên em digiriyan em dikeniyan me kir wek Newrozekî di duwa li Qamişlo gelek xelk hebûn gelekî meselê emnî û ewle gelekî yanî hêzên asayîş hêzên. 5-6 çawa dibêjin qismê wan hene yanî gelek polîsê Kurd hebûn, hêzên YPG'ê hebûn, hinek şervanên YPG'ê birîndar hebûn û hêzên Qesedê û ala xwe bilind kiribûn, şervanên wan di nav me de hebûn. Em li dora kolanên Qamişlo teva geriyan. Lê tişta bala min gelekî kişand gava em di dora Qamişlo diçûn te dît ew rêya Hîzamê jê re dibêjin dikeve aliyê sînor de bi Bakurê Kurdistanê re û li wir jî ew dîmena Dilber Dilber Qapî sê hêz hebûn li wir hêza Kurd hebûn şervan asayîş hebûn şervan hebûn YPG hebûn Qesedê hebû û ala Sûrî hebû ala rejîma Sûriyê hebû û aliyê dî jî sînor ala rejîma Tirkî hebû yanî bêjin ku şahîk çawa bêjin dewletekî ku derfetê dide DAIŞ dewletekî li vir dihêzin ku li dijî DAIŞ şer dikin. Bi rastî rojekî ji bo min dîrokî bû. Hês ne ku yanî ti carî mirov nikare ji bîr bike. Belê Emîna di serdana te de te çû çend deverê din jî te serdana wan kir. Ciyên taybet ji bo vî şerê hanê hatibûn hatine çêkirin. Mîna nexweşxana ê taybet ê birîndara, gorê şehîda, gorê qurbaniya. Te serdana van deverana kir û tu çû kampa Holê jî ji bo ku tu xelkê bîne. Min dîtin hinek wêneyê te ew malbatê DAIŞ'ê jî te girtibûn, ew jinê ê ku bi DAIŞ'ê re bûn. Te çawa bû ew ew serdana te? Ez hinekî dixwazim bêtir tu behsa wan zaneyariyên zêdetir li ser ev tiştê ku hatine amadekirin. Em bêjin Çi alîkariya vê xelkê dike û çi pêwîstî heye ji bo ji bo ji bo rewşeke wek rewşa Rojava ku yanî her derê wê dorpêçkirî ye, alîkarî jê re baş naçe. Te çawa dît? Pêşî ez ê behsa ew kesê birîndar bikim. Bi rastî ku gelek pêwîstiya bi alîkariya heye, ne tenê ji saziyên Kurd, ji hemû saziyên cîhanê ji ber ku şerê wan ne ji bo Kurdistanek azad bû, şerê wan ji bo Ev yanî dawiya vê grûpa terorîst bînin, dawiya DAIŞ bînin. Îro em çûn mala bi rastî me gelek kes nedîtin ji ber ku merasîmên şehîdan hebûn çûbûn. Me hinek ji wan dîtin, me hevpêvîn bi wan anîn. Bi rastî her yekî çîrokek e û her çîrokek yanî yek karê bike filmek, bike pirtûkek. Çîrok ne gelekî xemgîn in. Gelek kes pêşek serê wa de ne, nikarin biherikin, gelek kes milê wan çûne, gelek kes nigê wan çûne, gelek kes nema karin biştexilin yanî dibêjin hevalê wa digotin yanî em nema zanin çi bikin ji wan re ji ber ku rewşa wa bi rastî gelekî xerab e û mixabin kêm medya behsa va kesa dike û kesê ku jiyana xwe Di vî halî de me ji bo me hemû ka ji bo hemû mirovatiyê û cihê dua îro çûm îro rojekî piçekî xemgîn me dest pê kir em çûn ser gorê şehîdên YPG û YPJ û şervanên Qesedê bi rastî dayikek me li wir dît ew dayik hatibû ser ser tirba keçika xwe keçayê Şehîd Nûda navê wê emrê wê 19 sal yanî zarok e hîn bi sê sal wefat bûye. Wê dayikê çîroka keça xwe ji me re got yanî baran dihat hêstirên wê û baran tevlî hev dibûn rastî wextekî gelekî xemgîn min derbas kir li wir. Cihê siya ew cihê herî çawa jê re dibêjin xeter bû em çûn. Tehlîke bû bi rastî cihê holê, cihê malbatên DAIŞ'ê li wir in. Me çend kesên biyanî dîtin, hinek ji Elmanya bû, jinek ji Elmanya ew zarokê xwe hatibûn tevlî DAIŞ bûbû, jinekî dî ji Trinidadî Tobago hebû, jinek Cezayirî me dît, me jinek Rûsî dît. Çûn aliyê penaberên Sûrî û Iraqî jî hene tenê ne tenê malbatê DAIŞ'ê ne. Yanî zêdetirî 72,000 kes di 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 wê holê de di wê kampa holê de ne bi rastî bûye wek bajarekî. Bajarekî ku mirov ji zêdetirî 45 dewleta tê de jiyan dikin. Yanî Iraqî, Sûrî, Kurd, penaberên Kurd hene. Yanî ji gelek welatên dinyayê di wir de dijîn. Piçekî. Çimkî ew der bi rastî aliyê ku malbatên DAIŞ'in tehlîkeya berî roja Newrozê de zanîbûn 21 Adarê cejna Kurda ye. Êrîşî asayîşa kiribûn, 20 asayîş birîndar kirin, kevira hicûm wan kiribûn û wa êşandibûn yanî heta gihabûn derecekî ku qewetê ji derve bînin, alîkariyê ji derve bixwazin ji bo karîbin li dijî wa jina bisekinin yanî ji bo birîndariyan şehîdên din çênebin. Rojnamevan Mîna Hisên gelek spas bo beşdarîbûna te.